هلبجارتنên nûnerên Hesekê qamişla û kobanê kubiriya desteyên hilbijartinê hatin kirin bi dawî bûn. Di dema hilbijartinan de, tedbîrên ewlehiyeyên asê hatin girtin. Di encamên hilbijartinan de, li Qamişloyê Ridwan Sîdo, Abdulhelîm Elî, Kîm İbrahîm û Mehmûd Madî hatin hilbijartin. Li Hesekê jî İbrahîm el-Hebeş, Ömer el-Hayis û Fasla Yûsuf hatin hilbijartin. Li bajarê Kobanê, Ferhad Enwer Şahîn hate hilbijartin û Şewax İbrahîm es-Saf wekî nûnerê navçeya Şêxlerê hate hilbijartin. Meclîsa Gel ji di sud û deh hilbijartinan pêk tê, ji wan heftê endam ji aliyê Serokê Hikûmeta Demkî ve têne tayin kirin. Hejmara desteyên hilbijartinê jî sînordar bûn. Li Qamişlo 200 endam, li Hesekê 198 û li Kobanê 100 endam bûn. Li Hesekê ji 13 namzetan 3 kursî hatin diyar kirin. Li Qamişloyê ji 7 kesan 4 kursî hatin diyar kirin. Li Dêrîkê jî bêyî ku hilbijartin bên kirin 2 nûner hatin hilbijartin. Nûnerê Serêkaniyê berê hatiye diyar kirin û li Kobanê jî 11 namzetan 2 kes tenê hatin hilbijartin. Lêbelê pêvajiya hilbijartina endamên Meclîsa Gel a Sûryayê Parêzgeha Hesekê, rastî nerazîbûneke berfireh yaraya giştî hat. Tê gotin ku nav ji hêla hikûmeta demkî ve hatine firîzkirin. Li gorî daneyên fermî, pêvajiya hilbijartinan li gorî mekanîzmeyên hilbijartin û tayinkirinê pêk hatin. Hin endam biriya sindûqên dengdanê di nava navçeyên diyarkirî de hatin hilbijartin, hinên din jî ji hêla Serokê Hikûmeta Demkî ve hatin tayin kirin. Endamekî dayîreya bajarê Qamişlo Ezzamdên de ji ronahî TV re axivî û diyar kir ku tiştê ku îro diqewime, pêkenokeke hilbijartinê ye. Îro sibê, kaxetên ku navên kesên ku ji hêla saziya siyasî ya girêdayê hikûmetê ve hatine firîzkirin li ser bûn hatin belavkirin. Bi destpêkirina pêvajiya hilbijartinê li Parêzgeha Hesekê 2 hefte berê, bertekên siyasî û giştî derketin holê. Partî û rêxistinên siyasî yên Kurdî, mekanîzmeya neheq a nûnertiyê şermezar kirin û diyar kirin ku sînordarkirina hejmara kursiyên nûnertiya Kurdan li Parêzgeha Hesekê, rastiya demografîk û siyasî nîşan nade û berdewamiya polîtîkayên dûrxistinê nîşan dide. Endama Konseya Serokatiyê ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Foza Yûsuf jî, rexne li pêvajiyê kirin û destnîşan kir ku, hin tayinkirinên hatine kirin û tiştên ku li navendên dengdanê qewmîn îradeya hilbijêran nîşan nadin.